Hûn xêr hatin. Bi xêra dêwam gelek baş. Hûn ji ku derê hatin? Hûn jî bi xêr hatin qenata Rûdaw. Ji bajarê Dêrika Hemko. Dêrikê. Belê. Ev çend saet e hûn di rê de ne? Wala em saet 10:30 11 derketin ji Dêrikê. Hûn teebîne ne wilo? Belê wala rêka dûr e erê wala. De inşallah xwe rehet Bes basa me xweş bî û gelekî em tê de mirtah. İnşallah inşallah. Hûn xêr hatin xêr hatin. Kam werine vê derê jî. Hûn xêr hatin hemû. De seref dêwa xwe dizor. Ev cilê we kî dane we û hemû weke hev in? Yê hecê ne û dem ehlî Sûrî ne û dixinem hemû weke hev. Erê erê. Em biçine mala Xwedê û keyfa me gelekî. Erê. Saeta te jî xweş. İnşallah inşallah hûn xêr hatin. Hûn hemû ji Dêrikê ne? Wey ser çava. Ev çend sal e tu li hêviyê herî hecê? Wallah gelek sal. Çend sal e? Gel çar pênc salan dilê me de bû îsal Xwedê qedanî bam hat. Erê erê. Çima îsal bi xwe dihatî? Wallah heta Xwedê çê ne îsal Xwedê çê kir mam. Bi xêr bi selamet. Kerem. Ser çava ser çava. Tu çawa yî? Tu ji ku derê yî? Ji Dêrikê. Ey ser çava. Ev çend salê te yê tu li hêviyê yî tu werî hecê? Ji par ve min dibêje herim îmsal Xwedê xeber Gelek insan tê ser mala. Xêr û selamet. Derbas. Ser çavê min. Belê ev karwanê Kurdên Rojavayê Kurdistanê bû ku ev yekem karwan e derdora 18 kesan bû ku ji Duho ve di rê de bûn ji Dêrikê û ji Qamişlo hatin Belafxaneya Dîmeşqê niha da ku derkevin rast û rast ji bo Erebistana Siûdiyê. Me xwest em pêşwaziya wa bikin û em bibînin ka ji ku derê hatina, ev çend saet e di rê de ne, rewşa wa çawa ye weke ku hûn dibînin haziriyê xwe dikin da ku herine hecê ev heciyên ji Rojavayê Kurdistanê yê ku hatine. Tu çawa yî? Tu ji ku derê yî yadê? Hacî Şerîf. Ez Dêrikê me kurê min e. Tu ji ku dera Dêrikê yî? Ji dera Dêrikê Carûdiyê. Carûdiyê. Erê erê. Cihê seyrangeha. Cihê seyrangeha wa. Wan rê girtibû li ber xelkê van rojan. Wan hingî gundê me dilewitandin keça ciyan. Erê erê. Erê wallah nexwe min ji wan ne aciz. Erê. Ev çend sal e tu dixwazî herê hecê? Kurdê kezem ev çar sal pênc sal bû min divî bû ez herim. Nesîb çê nedibû îsal Xwedê reveniya me de meydan de. Kî alîkariya te kir ji bo terê hecê? Xwedê zarokê min. Em vê basa heval hatin em gelekî Tu navê min dibêjê. Tu çawa yî? Tu baş î? Tu ji ku derê hatî? Ji Dêrikê. Ji Dêrikê. Ev çend sal e tu li hêviyê yî tu werê hecê? Çar sal e secilîn îsal min re derket. Xwedê mêja te qebûl kê. Rehmet dê û bavê we, hûn jî bi xêr û xweşî bîn û serketin ji Kurda hemû re bê û ez gelekî memnûn im ji vê yekîtiya we û biratiya we û çi kesê neheqî li me bike Xwedê heqê me li ser we heq bike û her çar parçê Kurdistanê bi hev şa bibin û Xwedê dijminê me bişkêne. Tu çiqasî kêfxweşî ku kurê te bi te re ye îro? Û nayê gotinê ev kurê min ev 27 rojî bû bavî emrê Xwedê kiriye bavê xwe nedîtiye. Tu dibînî avayê min ez anîme hecê. Ah ev sih û şeş sal e ez jin bî. Ah û serê we sax ji min re. Û em ji gundê Cawîdiyê ne li dora Dêrikê ne. Mala bavê min şebek in. Û em wekê gotî malbateke boş in. Elhemdulillah bi xatirê we û serê we sax bê. Got bam ehlê Dêrikê virin Ehmo Ela nek ji wan ne Evlezîz min ji me re sirîlî got wan ne zanê me çi reqseke xweş kiribana. Koçerî ne reqsî. Erê Xwedê koçerî solî mîra. Koçera mîra xweş. Hicacî ne û çawa. Mana xwe em nê ne keyf ne heram e, hizn heram e. Em çûne hecê em Xwedê em çavê xwe nateqînin û em dilê xwe jê nakin navêjin. Na bi Xwedê em wecibekî xwe yê dînê îslamê dabin. Em em kurd in, îmana me bi dînê îslamê tê û ji ber wê yekî jî me perê xwe dan em ji bo heca xwe û ferza Rebbê xwe pêk bînin. Em ne poşman in me hatine jî. Bes Xwedê xelafa jî min jî xweş e. Saet xweş. Zanî çi kî bêje qey? Na bi Xwedê nizam. Zanî me vê xatirê we gotibana. Na saet xweş. Dixwazim pirs pirs bikim ku ev çend sal e tu dixwazê werê hecê û çima vê salê bi xwe çêbû? Wellahî ev du sal bî min par qedimand got emrê te kiçik e. Ne ji me re nederket. Îsal ji me re derket me dixwest em em heca xwe bikin em misilman in û ferdeka dînê me ye. Em kurd hec misilmantiyê jî dikin hinekî. ما تشتغلي. Kê alîkariya te kir ji bo tu werê hecê? Walla zarokê min alîkariya min kirin. Hevjînayî? Eh. Belê. Ka ji me re bêje ev çend sal e tu hêviyê yî herê hecê? Wellahî ev çend sal e dilê me de bî lê wela ji par ve em hêviyê bîn werin. Par ji me re derneket elhemdulillah îsal derket şikir ji Xwedê re. Erê wella. Çi hestê te ye ku vatê herê hecê? Zarokê te û li hêviya te ne tu vegerê niha? Erê wella. Erê wella zarokê me li hêviya me ne û gelkî keyfa me jî tê em herin û vegerin lê zarokê xwe Xwedê heskê erê wella. Sebeb çi ye ku tê herê hecê? Nidrin hene, nihtin hene dilê te de dean hene tê li wir bikê yan çawa? Wella mêja ferza mêja xwe bikin tişta li ser me ferza me bikin û ez ji vê xwe pêk bînin û ev e.